fotoğrafeke ez nişanı ve bidim. Ya rast portreyeke. Portreyeke ku keçkeke he 16 salı 17 salı. He küçüke. Hep kettiye 18 salı xebişin. Zeynep Gül Çaylar. Bana fotoğrafı var. Zeynep Gül Çaylar benirin. Ev buxwe di İmam Xatibê de dixwîne, niha mekteba wê dewam dike, li lîseyê dixwîne, lê armanca wê, hedefa wê ew e ku ew bive Avrupayê warê spora boksê de bive yekemîn. Armanceka wisa daye berxwe. Ca hem hafiz e, hem xwendevan e, hem jî helbestan dixwîne, karên wek bêjin yên hunerî dike. Xweşka Hanife, portreya wê ji me ra kişan, niha ew tê ser ekranê. Zeynep Gül Çaylar. Ew hêj 18 salî, hafize û şampiyona boksê ye. Li lîseya İmam Xatîba Tevfîk İlerî di sinifa dihemîn de dixwîne. Ew zimanên erebî û îngilîzî jî dizane. Zeynepê di 4 saliya xwe de li ber destê diya xwe dest bi hafiziyê kiriye. Hafızlık herkesin yapabileceği kolay bir şey değil kesin. Herkes nikare hafızıye bike. Sabır jere lazime. Diya min û xalê min hafızın. Hafıziya min ji malbatê. Pêşiya qursan diya min esînî hafıziyê kirim. Di 3-4 saliya xwe de min dest bi hafıziyê kir û di 3 salan de qedan. Başladım. Hani 3 yaşında cüzde Kur'an biliyordum. 4,5 yaşımda hafıza başladım. 4,5-5 yaşlarımda. û di 7 saliya xwe de Qur'an ji ber kiriye. Kur'an okumayı ben seviyorum. Ji berkirin û xwendina Qur'anê pir hez dikim. Hafizî ji bo min tiştekî bi qîmet e û ji manewiyata min re jî baş e. Lê hafizî ewqas nerehet e. Ez zarokeke nerehet bûme û di cihê xwe de nedisekinîm. Ji ber vê yekê jî min hinek dereng temam kir. Oturarak yapılan bir şey zaten hani çok zor. Keçika boksör tenê naçe mektebê. Gelek çalakiyan bi hev re dike. Ji muzîkê hez dike û bi xêra hevalên xwe hînî gîtarê jî bûye. Miraqa Zeynepê li ser helbestan jî heye. Di piçûktiya wê de bavê wê jê ra şeîr xwendine û bi wê jî dane xwendin. في مدخل الحمراء كان لقاؤنا ما أطيب اللقيا بلا ميعاد عينان السوداوان في حجريهما تتوالد الأبعاد من أبعادي هل أنت إسبانية؟ سألتها قالت وفي غرناطة ميلادي غرناطة وسحت قرون 7 في تينك العينين بعد رقادي. Keçika serkeftî li Enqerê ketiye misabaqeya xwendina helbestan jî. وجيادها موصولة بجيادي ما أغرب التاريخ ما أغرب التاريخ كيف أعادني لحفيدة سمراء من أحفادي. Ji xwendina helbestan gelek hez dike. Dema ku helbestan Nîzar Gabanî dixwîne, ew qas dide hîskirin ku di pêşbaziyê de bûye yekemîn. وجيد سعادي ورأيت منزلنا القديم. Birinci olduğum şiirin konusu Nizar Kabani'nin şiiriydi. Helbesta ku ez pêbûm yekemîn helbesta Nîzar Gabanî bû. Nîzar Gabanî li İspanyayê xwe li ber qesra El Hemeyrayê hîs dike. Hesret û bêrîkirina xwe wek helbest dinivîse. Bi rastî hesreta welatê xwe belav dike. Helbest pir xweş bû. Dema min helbest xwend ez gelekî kêfxweş bûm û ji bo vê yekê jî min wisa da hîs kirin. وورائي التاريخ كوم رمادي قالت هنا الحمراء زهو جدودنا فقع على جدرانها أمجادي. Ji bilî nivîsandina helbestan û perwerdeya hafiziyê 4 salin Zeynep bi boksê re jî alaqedar e. Dema ku
boks te gotum prani zilam te aqli mirova. Le biten evi spor zilam nakin keçik jidikin. Zeynep Gülçaylar. Keçkeke sergirtiye, hafıze, boks dike, o geleki serkeftiye. کچکا جیرو جهاتی جهمو بشین سپور حزد که او پر علاقه داره. لی بوکس جبو تشتکی ضعف مهمه. هکه روزه که antrenmanı neke xewawe naye. Boksu çok sevdim. Ez bi saya hevaleke diyaxu hatim vir ve ez û mamosteyê wirdan nasandin. Bi vî awayî min dest bi antrenmanan kir. Min pir ji boksê hez kir. Ev spor li gorî min e. Her roj hatina antrenmanê hatina maçê boks kirin û lêxistina torbê boksê min rehet dikin. Ez pê bextewar dibim. Ew qas ku ji vê sporê hez dike li malê torbeyê wê qûmê jî heye. Diya Zeynepê Nihal xanim dibêje ez tim bi zarokên xwe bawer bûm û ez ê tim aliyê wan bikim. Burnu kırıldı geldi sabaha kadar uyumadık. Proje bu çav morkri o post şikesti hat mali. Hatta serispe emran zan. Le tişte ku pe baxtawar bun dikirin. Zeynep tenena zarokê min din jî tişte ku dilê wan dixwaze dikin û bi ser jî dikevin. Di civakê da divê merik serkeftî be. Müslümanan sinor ji serkeftinê wan ra tunene. Bu xwazin dikarin her tiştî bikin. Na hafziya xwe pêş dixe, diçe mektebê, diçe antrenmanan. Em bêjin ew qas tişt nehêsanin, dijwar e. Lê dikare bike. Ez jî pê bawer dikim û ez ê tim piştgiriya zarokê xwe bikim. Antrenmanına gidiyor kolay mı? Ben değil. Em ji Zeynepê dipirsin. Ji bo ku tu sergirtî kesên li derdorê ji te re çi dibêjin? Olumsuz tepkiler, kötü derken yani olumsuz yönde çok var. Çiqas bertekên ne baş hebin jî tiştên baş jî hene. Lê ez dixwazim divê beşa sporê de pêşve biçim. Bi rastî divê însan sînoran nexe ber merivan. Lewra boksê bi tenê mêr nakin, jin jî dikarin boksê bikin û bi serkevin jî. Herkes dikare vê sporê bike û divê her meriv pêmijû bê jî. Lewra spor însanan bextewar dike. Herkes yapar. Bence herkes spor yapmalı. Keçika boksör dibêje lazim e her insan xwehînî gelek tiştan bike. Bence bir insan, bir Müslüman. Biya min misilmanek lazim e ji her aliyê ve xwe bi pêş bixe. Bi tenê diwarekî de bê têrê nake. Ger helbestvanek vê jî ez helbestvanim, ez ê bes helbestan binivîsim, ew wisa nabe. An ez xwendekarim, ez ê tenê herim dibistanê bixwînim, ew jî çê nabe. Divê em xwe di her meseleyê de pêş ve bibin û divê em bixebitin. Yani heke insan bixwaze dikare her tiştî bike û di wî warî de bibe merivê herî şareza. Bence. Çünkü insan isteyince her şeyi yapabilir.